Bînerên hêja ji bernameya Rojeva Rêveberiya Xweser ji Reqayê em bi pêşberî we ne. Bînerên me yên ezîz, mijara xeleka me ya îro li ser girîngtirîn xebatên Dezgeha Çavdêriya Giştî ye. Dezgeha Çavdêriya Giştî yek dezgehên herî girîng di nava saziyên Rêveberiya Xweser de ye li Bakur û Rojhilatî Sûriyê. Ev dezgeh rê li ber gelendeyiyê ango fesadê digire. Her wiha em ê bizanibin Çend dosyeyên girîng di nava vê dezgehê hene. Kar û xebatên Dezgeha Çavdêriya Giştî li seranserê Bakur û Rojhilatê Sûriyê çawa bi rê ve diçe? Ez ê van pirsên xwe bi mîvanê xwe yê hêja re nîqaş bikim. Ez ê destpêkê mîvanê xwe li we bidim nasîn. Hevserokê Dezgeha Çavdêriya Giştî di Rêveberiya Xweseriya Demokratîk de a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê Birêz Ehmed Şêxo mîvanê min e. Birêz Ehmed em xêrhatina te dikin. Serçavan gelek spas. Belê birêz Ehmed ez ji pirsa xwe ya yekê dest pê bikim. Ez dixwazim tu ji me re rewşa Rêveberiya Xweser bi giştî nîqaş bikî ji ber ku Dezgeha Çavdêriya Giştî beşek girîng ji di Rêveberiya Xweser de ye. Belê bi rastî niha ger ku merî rewşa Rêveberiya Xweser tê re derbas bikî yek a ku niha nas bike gerek rewşa ku tê re derbas bikî hinekî bînê ber çavan. Yanî ji kesekî neveşertiye her kesek dizane ku rewşa Sûrî bi giştî tê re derbas bûyî helbete bandorê li tevahî parçeyên di Sûrî de dike û di dereceya yekemîn de jî li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê dike ji ber ku bi rastînî ev herêm di dema rejîma Be'es de jî hatibû jibîrkirin yan jî hatibû em bibêjin hetanî gelek dext li ser hebû û bi zanebûn siyasetekî bi zanebûn hatibû tehmîşkirin wek erebî dibêjin û li ser di bin êrişên rejîma Be'es de mabû. Lewra jî dema ku şoreşa bihara gelan dest pê kir ji Tûnisê de dest pê kir û gav gav ber ve Sûriye de hat. Wê çaxê yanî texmînên her çavdêrî ew bû ku Di hundir Sûriyê de pêkhataya herî lewaz ya ku bi rastînî wê bibe qurbaniya va guhartinan e û wê bandora herî mezin li ser wan bibe di alî neyînî de herêma Bakur Rojhilatê Sûrî bû bi taybetî jî pêkhataya Kurd bû. Bi vî rengî şîrove dikirin ku gelê Kurd di hundir Sûriye de ne ne yek parçe ye sê parçe ye ji hev cuda ne. Ya dîtir rejîma Be'es dextekî gelekî mezin ji destpêkê de li wan kiribû, nehiştibû ku xwe bi rêxistin bikin, nehiştibû ku bingehekî xurt ji bo pêşeroja xwe ji xwe re ava bikin û her wisa nijadperestî, tovê nijadperestiyê xurt kiribûn di van herêman de ku tim civak lewaz bimîne da ku dikanibin bandora xwe li ser vê civakê bikin. Li ser vî esasî dihat texmînkirin ku yê herî ku bandor bibe ji alî neyînî de pêkhateya Kurd de di hundir Sûriye bi giştî de. Lê ema dema ku şoreşê dest pê kir bêguman karekî rêxistinî bi dehê salan di vê herêmê de hatibû lidarxistin. Li ser wî esasî ev gelê vê herêmê yanî têgihîştibû bi çi rengî li xwe bi rêve bibe, bi çi rengî xwe biparêze, bi çi rengî li ser xwe bisekine. Ji destpêka ku bûyeran li Sûriyê rû da, Evî gelî ji bo xwe xetek hilbijart. Ji ber ku şerê ku di Sûriyê de rû dayî yan jî em bibêjin hevçûnê ku di Sûriyê de rû dayî ne ji bo guhertinekî demokratîk bû, ne ji bo avakirineke civakekî demokratîk bû, ji bo desthilatdariyê bû, ji bo şerekî li ser desthilatdarî bû. Ê me jî wekû gelê Kurd û wekû tevahî pêkhateyên Bakur Rojhilat Sûriyê bêguman yanî tu em bibêjin xwestekî me yî ku em bibin desthilatdar Ne hebû û ne ne heye û ne wê hebe. Li ser wî esasî xeta sêyemîn hat girtin ji ber ku em dikanibin bi çi rengî xwe biparêzin, bi çi rengî civaka xwe ava bikin û bi çi rengî bigin asteke ku em dikanibin ewlehiyekî di nêv vê civakê û vê herêmê de çêbikin. Lewra jî girtina wê xetê hîşt ku tu hinekî xwe biparêzî lê ema di eynî demê de jî bû armanc û armanca êrişên her du terefên dîtir. Yanî her du terefan êrişê rejîma Be'es jî êrişî vê xetê kir û kesên ku qaşo navê opozisyonê li xwe kirin û qaşo kesên ku dixwestin ku azadî û demokrasî bînin vî welatî di rojên destpêkê de hatin girêdan bi hêzên derve de. Bûn alavên di dest hêzên derve de ji bo pêkanîna berjewendiyên wan di hundir Sûriye de. Lewra jî bê îrade man. Dema ku hêzek bê îrade bimîne helbete wê wek robot bê bikaranîna dest hêzên derve de. Di dest di serî de wek dewletek dewleta Tirk û gelek hêzên navnetewiyê derve de jî her yekî em bibêjin. Ji bo xwe ev wek alav da bikaranîn û berê wan da me. Yanî em ji ber ku ez ji Kobanê me ez dikarim mînak wek herêma Kobanê bibînim. Yanî di Kobanê de dema ku 19 Tîrmehê şoreşa 19 Tîrmehê hat lidarxistin û bi ser ket û me dawî di hebûna rejîmê de di herêma xwe de pêkanî di 2012 de. Di salvegera yekemîn ya şoreşa 19 Tîrmehê de piştî rojekê 20 Tîrmehê di 2013 de êrişê ser Kobanê ji alî ew kesên ku qaş û şoreş li Sûriyê li dar xistine pêk hat. Li tevayî li çarçov li hawîrdora Kobanê beş sînorê xwe jî zaten em dizanin dewleta Tirkiye ye. Ji sê aliyên dîtir de êriş bi yek carê ser Kobanê hat li dar xistin. Ew êrişê ku ser Kobanê de hatî bi rastî bi armanca tinekirina ev tecrübeyê hana ku ji nû de hatî derxistine. Bi armanca bi careke dîn tinekirina pêkhateyên di vir de û di serî de jî gelê Kurd bû. Lê lê ji ber ku bi rastî saziyê me yên wê demê hatî avakirin, em bibêjin xebatê ku hatî kirin hemû li ser yanî keda zarokên wî gelî bû û em bibêjin îmkaniyatê û derfetê ku li wê derê heyî bû, berxwedan jî wî dengî hate dewamkirin. Yanî hetanî gihîşt dema DAIŞ, ez naxwazim pir dirêj bikim ji bo zemanê we jî. Di dema DAIŞ de her kesekî dît êrişekî çawa mezin hate pîlankirin û bi ser Kobanê de hat şandin. Di kesayeta Kobanê de xwestin ku ev herêm giştî di bin êrişan de bimîne. Dîsa ew îmkan û derfetên gelê me heyî û bikaranîna wan îmkan û derfetan di hemû beşî de dikaribûn li ber xwe bidana, dikaribûn xwe îdare bikirana di bin zerf û şertên herî zehmet de. Yê ku ku bi rastînî ew êrişana dema ku bi ser dewletekê de bata we nedikarîba li ber xwe bida gor ku gelê me yî ku di wê derê de li ber xwe de dî. Mînak hene, mînakên berçav hene, ne ku ez ev gotina ji valatî tê kirin. Herêmeke wekû Mûsilê ku em bibêjin bi qasî Bakur Rojhilat Sûriyê bi giştî ye di hindir saetan de nikan ber xwe bida. Parêzgeha Reqayê nikan bû di hindir saetan de ber xwe bida. Min bi wî rengî yanî gelek deverên ku îmkaniyetê xwe bi hezarê caran ji îmkaniyetên Herêmê Bakur Rojhilat Sûriyê yan jî Kobanê bîtir bû nikanibû di hindir saetan de li ber xwe bidin ji bo vîya wî jî yanî çima ez vê mînakê didime ez ji bo girêdayî bi rewşa rêveberiya xweser anha de ye. Bo vîya vê yekê herêm bi ser ket gav gav xwe pêş xist û gav gav îmkan û derfetê xwe ji bo xizmeta vî gelî zêdetir kir. Herêma Bakur Rojhilat Sûriyê yan jî Rêveberiya Xweser ya ku îro em dixwazin yanî hinekî li ser beşên wê cuda cuda deng bikin bi giştî em dikarin vê bînin ziman. Yanî tevî ku heta roja îro jî di bin êrişan de ye. Heta roja îro jî gelek pîlanên bi qirêj li ser wê tên tên çêkirin ji bo ku dikanibin wê bixînin. Lê ema gor îmkan û derfetên henî herî lewazî di dest wan de jî dikanibû biga asteke ku bi rastînî yanî dinya tevahî jê re şahid e ku herêma herî ewle, herêma herî bîtir zêdetir dikanibû xizmeta vê civakê bike, herêma herî dikanibû li ber xwe bide li tevahî êrişan Bakur Rojhilatê Sûriyê. Wekû mînak ji bo çareserkirina tevahî pirsgirêkên ku hundir Sûriyê de îro heyî Bakur Rojhilatê Sûriyê tê nîşandan. Ji ber ku di welatekî ku di gelek merhele de li ser nasnameyê însan dihatin serjêkirin, li ser bawerî însan dihatin serjêkirin, heta niha jî belkî li gelek herêmên vê welatî ev pîvanana tên bikaranîn. Lê ema di vê welatî de û di herêmeke ku ji her alî de êriş tên ser, ji hundir de, ji derve de êrişên cuda cuda, şerê taybet ji alîkî de li hember wê tê bikaranîn, dikanibe tevahî pêkhateyên vî welatî komî ser hev bike, komî cem hev bike, yeketiyekê di nav pêkhateyan de çêbike, pêkhateyên em bibêjin qewmî yan jî ê bawerî yan jî rengên cuda cuda dikanibe bînê cem hev û li alîkî xizmeta vê civakê bike, li alîkî jî parastina vê civakê bike bi rastînî pir zehmet e. Rast e belkî Yani tiştê ku niha em pêşkêş dikin ne li gor vî gelî ye. Yani em nikarin xwe bikin asta ku em tevahî kêmayî vî gelî têr bikin û em dikarin bibin bersiv ji vî gelî re bi rastî gelê me layiqî ku tu çi xizmetê jê re bikî layiq e. Ji ber ku bi xwîna zarokên xwe ev herêmana parastin û bi xwîna zarokên xwe bû mînak di dinyayê de deng veda. Lewra jî em çi bikin kêm e. Lê ema gerek e em hinekî zerf û şertê xwe jî di ber çavan re derbas kin, em hinekî îmkaniyet xwe jî di ber çavan re derbas kin, rewşa em tê re derbas dibin di ber çavan re derbas kin. Gelek kêmayî hene ne ne bi zanebûn tên kirin. Gelek kêmayî hene ji bêderfetî tên kirin. Lewra jî yanî rast e asta ku em giştîkî. Li astekî pir bilind e. Di gor zerf û şertê derdorê me û gor gor merheleyên ku em tê re derbas bûyî. Lê ema hîna jî em negihîştine wê astê ku em bibin bersiv ji xwestekên civakê re. Ev civak hîca ye yanî layiqî her tiştî ye, her xizmetê, her qurbanî ku em ji bo wê bikin. Lê ema eger ku em merheleyê derbas bikin, derbasî ewlehiyê bibin jî ez di wê baweriyê de me wê xizmeta me jî wê em bibêjin kar û xebata me jî ji bo civakê ji xwe hebûna me ji bo xizmeta vê civakê ye. Saziyên me tevayî hatine avakirin yek yek armanca xwe heye ew jî xizmeta civakê ye. Em ê kanibin bigin wê astê ku em rastî bibin bersiv ji xwestekên civakê re. Gelo meclîsên gelan rola xwe ya çavdêriyê li ser xebatên saziyan girtiye ser milê xwe? Niha meclisên gelan yanî wekû meclisên zagonsaz em nav lê dikin yanî zaten hemî zagon ji wan meclisan derdikevin. Ew jî wekû qonaxên ku me gotî ew jî tê re derbas bû bandor li wan jî bû yanî hinekî karê wan jî hat lewazkirin. Bi rastînî tevahî zagonên me yên ku îro em li ser dimeşin di wan ji wan meclisan derdikevin. Ewna îro yanî sîwana herî bilind in. Di vî welatî de ku di bin sîwana wan de ev rêvebirê kar û xebatê xwe dike. Heta niha yanî wek ku tê xwestin ku em dikarin bi rastînî wek û yek ekîb bi hev re kar û xebatê bikin hinekî lawaztî hene. Ew jî careke din em dikarin girêdayî rewşa heyî bikin, em girêdayî êrişên heyî bikin. Tabê xebat tê kirin di navbera meclisên zagonsaz û yê rêvebir ku dikanibin bigin asteke ku bi rastînî hev temam bikin ku dikanibin xizmeta vê civakê bigihînin astekî bilind ku wek ku me gotî layiqî qurbaniyê ku heta niha hatî dayîn bibin. Belê birêz, komîte û saziyên ku girêdayî Dezgeha Çavdêriya Giştî di Rêveberiya Xweser de çend in û li ku derê ne? Belê yanî karê çavdêriya giştî di hundir Bakur Rojhilatê Sûriyê helbete li her kantonê belav bûye û li her kantonê de jî eynî sewiyê de karê xwe dide meşandin. Li vir îro niha şeş komîteyên me yên çavdêriya giştî hene her kantonekê komîtak lê tê bi cîkirin. Helbete karê wan komîtan Eynî wek karê dezgeha giştî ya çavdîriyê ye. Her kesek bi tensîq bi rêveberiya xwe ser ya wî welatî re ya wî yê kantonê re bibûrîne ya wê kantonê re dide meşandin. Dibin bersiv ji pirsgirêkên di nav civakê de ku bi rengekî hevbeş dikaribin wan pirsgirêkan çareser bikin. Bêguman girêdanekî jûr û jêr di navber me û wan de jî heye. Yanî di dawê de hemî wekû dezgehekî bi giştî di hundir Bakur Rojhilatê Sûrî de kar bi vî rengî tê meşandin. Belê birêz, niha eger ku welatiyek were giliyê xwe ji we re ji we re bîne lê bi riya komînan ew gilî ji bo we re tê. Yanî têkiliyê we û komînan bi hev re heye an na? Niha ev pirs bi xwe bi xwe re pirsekî din jî tîne. Yanî girîngiya çavdêriya giştî çi ye? Em bi vê de tê girêdan ji ber ku bi rastînî niha berî vê pirsê me behsa qonaxên ku şoreşa Rojava tê re derbas bûyî kir, me behsa rewşa saziyên Rêveberiya Xweser bi giştî kir. Niha bi rastînî wekû saziya çavdêrî giştî em wekû erkekî li ser milê xwe dibînin ku parastina nirxên Şoreşa Rojava û şehîdan e. Ji bo vê yekê jî yanî tevahî nirxên heyî yê di hundir saziyan de wekû erkekî li ser milê me ye ku em dikaribin em û civakê bi hev re bi rengekî hevbeş dikaribin van nirxan biparêzin. Bêguman parastina van nirxan hinekî bi rengekî sîstematîk tê kirin. Yanî bi rengekî em bibêjin zagonî tê kirin. Niha wekû pirsgirêkên ku heyî di hundir gotina xwe de jî me got yanî her tiştê me ne çare çar in. Kêmayî hene, lewaztî hene. Gelek ji wan kêmayî ku tên kirin bêguman bê zanebûn tên kirin, ne bi zanebûn tê kirin. Yani na behsa Gendeliya di hundir Bakur Rojhilatê Sûriyê de tê kirin û saziyên wê werîna pir berfereh û mezin dikin û wekû ku li vî welatî tenê gendelî tê jiyan kirin ne bi vî rengî ye. Yanî gerek e eger ku merî bi çavekî lê binêre li her aliyan jî binêre. Li li nîvê kase kaseyê boş jî binêre jî dagirtî jî binêre. Yanî gor şopandina me ji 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 van dosyan re gor şopandina me ji van pirsgirêkên ku heyî re 90% Pirsgirêkên ku tê jê çêkirin ji bêderfetî û nezanbûnê tên kirin. Nezanibûna zagonên heyî em bibêjin, nezanibûna karê saziyê bi çi rengî ji ber ku bi rastînî yanî ev jî girêdayî derfetên di dest me de heyî ye, girêdayî bandorê êrişên ku li ser me tên kirin bi rastînî yanî êrişa ku êrişên ku hatî kirin yan jî şerê ku li ser me hatî kirin bandorekî gelekî mezin li civakê kir di alîkî de. Yanî gelek rewşenbîrên vê vê civakê ji êrişên destpêkê de bi rastînî ev welat terk kirin çûn yanî ev xesarekî mezin bû ji ji vî welatî re. Îmkan û derfetê di di vê civakê de heyî yanî kêm in û lewaz in hetanî ku em dibêjin yanî ev pirsgirêkana derdikevin. Pirsgirêkên ku bi zanabûn tên kirin bi rastînî pir kêm in. Yanî em nabêjin tune ne ema pir kêm in. Ne wekû di di ragihandinê de û di ewê de ku dixwazin rengekî reşkirinê yan jî şerekî taybet reşkirina kar û xebatê vê saziyê bidin meşandin bi wî rengî tê tê nîşandan. Ema li alî din jî yanî yanî pirsgirêk tên dîtin ema ne bi wê astê. Çareserkirina van pirsgirêkan bi çi rengî tê kirin? Niha di vir de ji xwe xwesteka me hêvî hêviya me di civakê de jî heye ku bi rastî bibin alîkar bi me re ku em dikarin bi hev re vê van pirsgirêkan çareser bikin. Bi çi rengî bê? We behsa komîn kir. Na pirsgirêk bingeha her tiştî komîn e. Bingeha rêveberiya xweser jî komîn e. Ji ber beşek ji civakê ye. Bingehê civakê ye. Bingeha projeya netewa demokratîk rêveberiya xweser ya Bakurê Rojhilatê Sûrî ji komînê de dest pê dike. Lê ema meelesef heta niha giraniya komînê, rastiya komînê me hîn nedayîkiye. Gerek e em vê yanî her kesek wekû rexnedayîn ji bo xwe bidin ku em dikaribin giraniya wê komînê bidin yekî, komînê rûnişkandin bidin dema ku komîn erkê xwe pêk bîne bi rastînî hetanî jor wê rêvebirê xwe ser te pirsgirêkan jiyan neke. Ji bo vê yekê pirsgirêk ji komînê de dest pê dike. Dema ku pirsgirêkek derdikeve ji komînê de gerek e ew gilî derbasî meclisa taxê bibe ya meclisa bajêr bibe. Ji meclisa bajêr ya derbasî wê kantona meclisa kantonê ya wê kantonê bibe. Li wir tê tê nirxandin, tê şopandin di navbera komîteya çavdîriyê ya giştî ya wê kantonê û meclisa rêvebir ya wê kantonê de rengî hevbeş tê tê nirxandin, tê nîqaşkirin, tê şopandin. Eger ku çareserî li wir hat dîtin zaten di wir de çareser dibe. Zaten pirranî pirsgirêkê me di hundir kantonan de bi xwe bi xwe tên çareserkirin, li wir tên tên bidawîkirin. Ema dema ku pirsgirêk berfereh be girêdayî Bakur û Rojhilatê Sûriyê be, wê demê di riya Meclisa Rêveber ya wê kantonê de derbasî Meclisa Rêveber ya Kantona Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi giştî dibe. Li wir ji me re tê rêkirin. Em îcar bi rengekî berferehtir li ser wê pirsgirêkê disekin hetanî dikin bi dawîkirina wê pirsgirêkê û çareserkirina wê pirsgirêkê. Birêz Ehmed te di axaftina xwe de anî ser ziman te behsa dosyeyan kir. Dosyeyên di bin destê we de heya niha çend in? Melefat. Niha bi rastînî ji serê salê heta niha dosyeyê ku hatî çareserkirin, hatî serer yanî bi dawîkirin 18 dosye ne û 14 giliyên ku ji civakê de jî hatî zaten ew jî hatine çareserkirin. Lê ema li gel van Gelek dosyeyê ku îro komîteyê me yê kantonan dişopînin hene, yê ku di li ser astê Bakur Rojhilatê Sûriyê tên şopandin hene. Kar û xebat nate sekinandin, nayê sekinandin. Di di vir de yanî çi dosyeyên ku heyî û çi giliyên ku ji civakê de tên di heman demê de şopandin dest pê dike û li ser tê sekinandin. Hecer gor giraniya dosye. Dosye hene biçûk e meselen zû dikeve. Dosye hene berfereh in, karê berfereh tê de tê xwestin ji bo vê wî dirêj dike. Yanî armanca me li vir ew e ku bi rastî wekû saziya çavdîra giştî wekû dadê em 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 li karê xwe dinêrin. Em dixwazin bi rêyekî adil nêzî her dosyeyê bibin. Em ne yanî ji ber ku dosye dema ku tê helbete du alî tê de hene. Yanî bê ku em wan aliyan bi nav bikin du alî ne. We her du aliyan jî kî dibin bila bibin, çi dibin bila bibin bi rengekî adil em dixwazin nêzî wê wê dosiyê bibin ku ku rastiyê derxin meydanê. Ne ku terefek bê zelimandin yan jî terefek ew bê. Ji bo vîya wî yanî dosya car heye li cem me dirêj dike. Yanî hetanî ku em negin rastiyê, hetanî ku em negin qenaetekê ku çareserkirina vê dosiyê bi çi rengî ye, mumkîn e bi heyvan jî ew dosyana dirêj bikin heta ku em bigin rastiya çareserkirina wê dosiyê. Hûn wek Dezgeha Çavdêriya Giştî di Rêveberiya Xweser de hûn ê çawa rê li ber gelendeyê an ku fesadê bigirin? Niha bi xwe yanî erka me yê esasî ev e, derketina li hember gendelî û biçûkxistina wê. Niha ku em bibêjin wellahî em ê bi carekê de bi dawî bikin, bi tene bikin ev tiştekî nemumkîn e. Ji ber ku gendelî ji dinyayê giştî re nabe. Ema em çawa dikaribin bi sînor bikin, em çawa dikaribin kêm bikin, em çawa dikaribin bi rastînî yanî bi rêbazên cuda cuda pêşî lê bigirin. Nehêlin ku ew gendeliya derkeve. Ev jî bi rastînî di gotinê xwe berê de jî me got di nav me me û civakê de tê kirin. Yanî civak jî bi rastînî lazim e girîng e xwe xwediyê va destkeftiyan bibîne, parastina van destkeftiyan wekû erkekî li ser milê xwe bibîne, rastiya pirsgirêkan di ku de bide nîşandan. Yanî em hêvî dikin ku kîjan welatî em bibêjin delîlek, îspatek di desta hebe li ser çi ew ê dikanibe pêşkeş bike ne li ser texmînan. Li ser texmînan ti carî em nikanin tişta bişopînin, em nikanin bigin em bibêjin encamekê. Dema ku delîlek hebe, delîlekî berçav hebe, îspatek hebe, tiştek hebe wê demê bi rastînî em dikarin giraniya xwe hemî têxin wan dosyan. Di eynî demê de wek di gotinê xwe de jî me got yanî em naxwazin civak bibe qurbaniya şerê taybet jî. Yanî gelek gotin tên kirin rastînî gelek însanên me ji hundirê xwe yî saxlem dibêjin, hundirê xwe yî saf dibêjin, dilê xwe yî saf dibêjin ji êşa xwe yî li ser destkeftiyan dibêjin lê ema di eynî demê de dikevin wên şaşî. Yanî bê ku bigin heqîqeta we yekê, bê ku rastiya we yekê nas bikin li ser tevnên civaka giştî yanî tê gotin, li ser ragandinê tê gotin gelek gelek nûçe bi zanebûn derbasî wê sahê dibin ji bo ku reşkirin bê çêkirin. Însanên me jî bi rastînî bi dilê xwe yî pak dikevin wê. Em naxwazin ev tişta bê dwerkirin. Em dixwazin rastînî tiştê heyî îspatê heyî tiştê heyî dikanibin bimegînin ku em dikanibin bi hev re em û civakê dikanibin li hember bi rastînî vê gendelî derkevin û em dikanibin bi sînor bikin. Di eynî demê de yanî gavekî dîn heye em niha zaten tê de kar û xebat tê kirin ku şopandina me wekû dezgeha çavdîriya giştî çi ya giştî Bakur Rojhilatê Sûriyê çi jî ya kantonan dikaribin karên saziyan bişopînin. Yanî erka me ne tenê ku em bibêjin sûc bibe yan gendelî bibe em hesab bipirsin yan jî em wekû dadê nêzik bin. Na erkê me em bişopînin karê van karê van saziyan. Di Kurda nezantî heye di Kurda em bibêjin karek berve gendelî diçe yan jî berve pirsgirêkê diçe em rê lê bigirin em nehêlin bigê wê astê. Em bi hev re hev hişyar bikin. Ji bo vê yekê yanî ew gavê li pêş me ku em karibin şopandina van saziyan çê bikin. Ku nege wê asta gendeliyê di vir de em karin ast yanî nisbakî pirî mezin ji gendeliya ku behsa wê tê kirin em dikarin pêşî lê bibirin berî ku bigê wê asta sûc. Belê birêz dezgeha çavdêriyê û lihevhatina wê bi felsefa netewa demokratîk ve girêdaye an na? Niha bi xwe çavdêriya saziya çavdêriya giştî em dikarin bibêjin bi xwe parastina sîstema netewa demokratîk e. Niha sîstema netewa demokratîk wek ku em dizanin civakê bi giştî esas digirî û her kesekî di hundir xwe de hembêz dike. Her kesekî bi nasnameya wî, bi bîr û baweriya wî, bi hebûna wî, bi rengê wî di nav xwe de qebûl dike û diparêze. Erkê me çi ye wekû çavdêriya giştî? Wekû çavdêriya giştî parastina nirxên vê civakê ye. Zaten nirxa herî bilind ev proje bi xwe ye. Ji bo vê yekê yanî wekû erkekî li ser xwe em dibînin saziya çavdêriya giştî. Niha çavdêriya giştî wextê ku behsa wê tê kirin bigurîn belkî gelek cî şaş tê fêmkirin, tê naskirin. Tê naskirin tenê parastina yan jî çavdêriya nirxên madî tên kirin. Ev ne wilo ye, ne bi vî rengî ye. Nirxê madî rast e yek di nav de ema dema ku em dibêjin çavdêriya giştî her tiştî digire hundir xwe. Em bibêjin ji rêbazê dayînstandina di navbera saziyên me û civakê de, di rêbazê bi rêvebirina kar, em bibêjin rengê civakê û hebûna civakê û pêkhateyên di der civakê de parastina wan, xwedî derketina li wan, evana tevahî digire digire nav xwe. Na bibêjin welatiyek çû saziyekê û bi rêbazekî ney baş vê re hat bikaranîn. Wê demê yanî ew welatiya wê wê berê xwe bide kure wê kî xwedî lê derkeve helbete wê ji me bê xwestin em em ê mudaxele bikin ji ber ku saziyên me wextê ku hatiye avakirin tenê erkekî xwe heye ew erka xizmeta vê civakê tu mafê xwe jî cudatir tune ne mafê tu kesekî tune tu xebatkarekî tune ku bi rûkî tirş em bibêjin yan jî bi uslûbekî ne baş nêzikatiya xwe wî welatî re bi kar bînê. Ev welatiya demê ku darê wê wê sazî ev sazî ya wî welatî ye wekû mala wî ye. Gereke bi rûkî diken bê bê pêşwazîkirin, gereke bi rastînî yanî bi rengekî layîq bê bê pêşwazîkirin. Eger pirsgirêkî wî îmkanê derfetê çareserkirinê hebû zaten bê wê bê çareserkirine, tune bû jî bi bi qenaet dikanibî wî bi rastî bigî qenaetekê ku pirsgirêka te li vir nayê çareserkirin. Ev rêbazê me yî dayîn standina yanî heta di rê rêbaza va wek mînak anî yanî şopandina me di vir de dîsa rola xwe dilîzê. Ji bo vê yekê yanî projeya netewa demokratîk erkê me yê herî pêş e ku em dikarin parastina wê bikin di hundir ziraviyên ku hundir civakî û saziyan de tê kirin. Ji bo vê yekê yanî projeya netewa demokratîk parastina wê ji bo me bingeh e, ji bo me esas e, ji bo me yanî asta herî bilind e ku em dikaribin Rastî saziyan jî di nêv wê de dikaribin biparêzin. Hembêz bikin belê. Birêz ez dixwazim vê pirsê pirs bikim. Hûn û rêxistinên civaka sivîl xebateke wê hevbeş di navbera we de heye an na? Eger ku heye hûn ê çawa rê li ber va pirsgirêkên ku derdikevin bigirin? Niha wekû karê çavdêriya giştî bi rastînî niha beşê ku em tê de kar dikin girêdayî saziyên rêveberiya xweser e. Bêguman beşên dîtir jî hene ne kêmtirî girîngiya xwe ne kêmtirîn saziyên rêveberiya xweser in. Em bibêjin saziyên civaka sivîl li alîkî. Niha wekû zagona çavdêriya giştî di hundir wê de ew heye koordînasyon heye. Koordînasyona giştî, koordînasyona giştî ya çavdêriyê heye. Ew koordînasyon ji çavdêriya dadê tê pêkanîn, çavdêriya ewlehiyê tê pêkanîn, çavdêriya eskerî ye û çavdêriya rêvebirî ye. Ev ji van pêk tê ji ber ku gelek pirsgirêk hene piralî ne. Ne yek alî ne, ne bibêjin alîkî xwe saziyê me yê rêvebiriyê xwe ser e bes alîkî xwe yanî girêdayî dadê ye. Wê demê gerek bi rengekî hevbeş ev pirsgirêk were destgirtin û bi rengekî hevbeş bê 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 şopandin û bê çareserkirin. Li eynî demê de alîkî xwe emnî ye, alîkî xwe eskerî ye mesela. Alî civaka sivîl resen zaten civaka sivîl ji bo xwe em wek esas digirin, wek bingehekî digirin. Yanî bingehê rêvebirî û her tiştî zaten civak e. Û saziyên civaka sivîl em jî wek Parêzvanên wê civakê em didin bi nasandin. Lê ema yanî gelek pirsgirêk hene em bêjin saziya civaka sivîl, saziyên civaka sivîl nikanin. Yanî hêza wan têrê nake ku dikaribin çareser bikin. Wê demê yanî gerek e koordînasyonek dîsa di wê astê de wek koordînasyonek giştî di navbera me û saziyên civaka sivîl dê jî hebe ku em dikaribin bi rastînî ew pirsgirêkên heyî yê ku di nav civakê de derdikevin em dikaribin bi rengekî hevbeş çareser bikin. Lê ema di eynî demê de li saziyên civaka sivîl jî dikeve ku ku bi rastînî pirsgirêkên heyî bişopînin, bigin heqîqeta wan pirsgirêkan, rastiya wan pirsgirêkan derxin, çavkaniya wan pirsgirêkan ji kur tê dikanibin bişopînin derxin, bigin wan îspat û delîlê ku di dest wan de heyî ku bi rastînî destê destê me jî xort bike ku em dikanibin bi hev re wan pirsgirêkan çareser bikin. Yanî bi rastînî eger ku saziyên civaka sivîl bi rola xwe rabin, rola xwe bilîzin û bi rastînî di nav civakê de kar û xebata xwe bikin, wê gelekî karê me rehet bike û wê destê me xort bike di eynî demê de. Di eynî demê de jî em û wan em bi hev re dikanibin bibin bersiv ji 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 hêvî û xwestekên vê civakê re û em ê dikanibin piranî pirsgirêkên vê civakê bi rengekî hevbeş çareser bikin. Ji bo avakirina jiyaneke hevbeş li di navbera gel û rêveberiyê de. Belê. Derfetên di destên we de wekû Dezgeha Çavdêriyê Giştî heye ji bo ku hûn hin di demên pêş de xebatên xwe bi rê ve bibin? Bi rastî nî yanî Dezgeha Çavdêriya Giştî ev bû pênc sal in hatiye lidarxistin. Yanî bi rastî emrê xwe ne pir dirêj e. Gor emrê xwe yê kurt jî yê kin jî em dibêjin yanî kar û xebatekî gelekî mezin kir. Belkî rast e Ziraviya wan karan yan jî şûreveya wan karan li ser ragihandinê em nikarin bikin ji gor ber ku taybetmendê wî karî em nikarin belav bikin. Gelek alî pê de girêdayîn em naxwazin li vir reşkirinek di derheqî tu alî de jî bê kirin. Ev ne mafê me ye ku em dikarin bi zelal bikin. Lê ema gor wî hewî jî karekî gelekî mezin hat kirin. Gor bêderfetî heyî, gor rewş û zerfê ku me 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 behsa wan kirî em tê re derbas bûyî. Ema wek îmkan û derfetê ku heyî, tiştê ku di dest me de heyî, ana wekû xebatkarên heyî, wekû kesên ku di vir de kar dikin. Bi rastînî bi kesên heyî em dixwazin vî karî bi ser xînin. Yanî li ser wan kesan bixebitin, wan kesan pêş bixin. Niha di sala bihûrî de sê perwerdeyên girtî. Ji bo mufetiş yan jî çavdêr ê ku di van saziyan de kar dikin li ser astî Bakur Rojhilatê Sûrî me li dar xistin tevahî çavdêrên yan jî mufetişên ku kar dikin di perwerdeyê girtî re derbas bû. Perwerdeyê wan perwerdeyên em bibêjin meslekî bûn ê meslekî bûn ê li ser karê wan bû li ser zagonan bû zagonên ku li ser kar dikin rêbazê karê wan ku tê kirin bi giştî li ser vî esasî yanî Sê perwerdeyên giştî me derbas kirin û gihîştin asteke ku rastînî dikanin êdî bi xwe kar bikin û dikanin bikin yanî dosyayê ku bişopînin bikin encamê. Tevî vî awî jî niha gelek kesên hane ku em di nav civakê de dibînin, em dinêrin taybetmendiyên ku dikanibin bibin xizmet yanî xizmeta vê saziyê bikin, xizmeta civakê bikin. Tabii dema ku em behsa xizmeta saziyê dikin, em xizmeta civakê esas digirin yanî. Em careke din wan însan hin jî kaşî cem xwe dikin. Em tînin cem xwe li ser kar dikin û derbasî nav ekîbên xwe yên çavdêriyê dikin. Na em yanî derfetên heyî di di merhela ana de em dikarin bibêjin yanî têrê me dike ku em dikaribin kar û xebatên xwe dewam bikin. Lê ema em bi hêvî ne ku em dikaribin hîn van îmkan û derfetan xortir bikin, berferehtir bikin, însiyatîfê wan berferehtir bikin ku em dikanibin bi rastînî yanî bibin bersiva çareserkirina pirsgirêkên ku îro di nav civakê de derdikeve. Yanî bi halê hazir îmkan û derfetê heyî baş in, ne xerab in. Di tevahî kantonan de jî rast e belkî eger ku em bigin astekî mestir eger em dikaribin endaman hîn daha xortir bikin wê kar daha bi leztir û berferehtir bê meşandine. Lê ema rewşa aboriya bi giştî jî em berçavan re derbas dikin, rewşa rêveberiya xweser bi giştî jî em berçavan re derbas dikin. Gor îmkanî heyî yani em dikarin bibêjin tê qebûlkirin îmkan û derfetê heyî ku em dikaribin karekî berçav bidine meşandinê. Belê birêz, niha xebatên Dezgeha Çavdêriya Giştî li seranserê Bakur û Rojhilatê Sûriyê xuya ye. Niha diyalogek di navbera Rêveberiya Xweser de û Hikûmeta Demkî ya Şamê de heye. Çarenûsa Dezgeha Çavdêriya Giştî çi ye? Belê na wek we jî anî ziman yanî diyalogên piralî niha di navber Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Şamê de tê kirin çi ji alî eskerî de çi ji alî ewlehî de çi ji alî saziyên dibêjin xizmetguzariyê de. Bêguman yanî îro dema ku em behsa Dezgeha Çavdêriya Giştî dikin beşek ji saziyên Rêveberiya Xweser e. Îro em dizanin şandeyek ji Rêveberiya Xweser derbasî Bakur Rojhilatê Sûrî bû û diyalogan bi wan re dike. Helbete di asta giştî de eger bi çi rengî li hevkirin bê çêkirin, bi çi rengî girêdan bi hikûmeta Şamê re bê çêkirin, em beşek ji Rêveberiya Xweser in. Em nikarin bi serê xwe em bibêjin diyalogekê çêbikin yan jî nikarin bi serê xwe rêbazekî bidine bikaranîn di alî girêdana me yî bi Şamê re yan jî dayîn standana me yî bi Şamê re. Bêguman dema ku em behsa Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê dikin, di asta giştî de jî wextê ku diyalog tê kirin, em beşek ji Sûriyê ne. Ti carî me behsa veqetandina ji Sûriyê yan jî parçebûna ji Sûriyê me ti carî ew behsa nekiriye û ne jî em dikin. Di dawî de em dixwazin Sûriyekî hevgirtî lê ema ne navendî. Xwesteka me her kesekî ye yanî ku Sûriyekî ne navendî ji bo ku tecrübeyên navendîbûna Sûriyê ya ku em tê re derbas bûyî tê re her kesekî dike ku ku nas bike bandora navendbûna hikûmetê li ser civakê çi ye û bi çi rengî civakê tune dike. Ji bo vê yekê yanî di hundir Sûriyekî ne navendî de, di hundir Sûriyekî hevgirtî de eger e ku di asta jor de Rêveberiya Xweser bi çi rengî girêdanê bi Şamê re çêbike helbete wê li ser esasekî ne navendî bê. Em di wê bawerî de ne. Ji ber ku heta ne diyalog bi ser vî esasî tê meşandine. Rêbazê girêdana wan bi çi rengî li hev bikin zaten em jî beşek ji Rêveberiya Xweser in wê girêdana me jî bi wî rengî bê ye. Di dawî de çareserî bi çi rengî bê em jî parçeyek ji wê çareseriyê ne. Belê, plansaziyên we di demên pêş de çi ne? Çi xebat di demên pêş de heye? Niha bi rastînî gotinê ku heta niha me kirî behsa kar û xebata saziya çavdêriya giştî me kirî ev tiştî buhirî bûn. Ema di pêşerojê de hêviyê me diha ji wê vê yekê pir mestir in. Yanî hêviyê me mestir in ku em bikin astekî bilindtir ji kar û xebata ku hatî kirin. Em bikin astekî berferehtir. Em bikin astekî ku bîtir em dikaribin pirsgirêkan çareser bikin. Bîtir em bikin bikanibin kar û xebatê saziyan bişopînin da ku negên asta êdî bibin pirsgirêk. Berî ku bibin pirsgirêk em dikaribin çareser bikin. Li ser vê yekê yanî pîlanên me hene ku em dikanibin bi rastînî hejmara kesên pispor di nav saziyên xwe de xort bikin, asta zanebûna wan bilind bikin, dewreyên perwerdeyên girtî ji bo wan em dikanibin bi rastînî vekin, kesên pispor dikanibin dersên ku tên xwestin bidin wan da ku di alî zanebûna xwe de bikin asta hane bilind ku dikanibin bibin bersiv ji Pirsgirêkên heyî re di alî dîn de însiyatîfên heyî em dikarin bi rastînî xortir bikin wan însiyatîfan ku rola wan xortir bikin di hindir saziyan de ku dikaribin bigin astekê ku bibin bersiv ji van pirsgirêkan re. Di eynî demê de yanî em dixwazin civak jî di eynî yanî eynî nêrînê nêzik bibe. Yanî belkî em dikaribin wekû rêze semînerên di nav civakê de bidin lidarxistin ku civak rastiya çavdîriyê nas bike, rastiya kar û xebatê tên kirin nas bike ku rastî jî civak xwe xwe xwediyê vê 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 dezgehê bibîne, xwe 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 parazvanê vê dezgehê bibîne ji ber ku ev dezgeh erka wî yekem parastina nirxên Şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî û bibêjin nirxên şehîdan ku li dû xwe hiştiye. Saziya yekemîn ya ku bi rastînî van nirxan diparêze ev dezgeha çavdîriya giştî ye. Em dixwazin ji her awî de vê dezgehê xort bikin ku em dikanibin bigin astekî laîqî Fêdekarî û em bibêjin keda ku hatî dayîne di dirêjiya şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê de. Birêz Ehmed, em te gelek spas dikin ku tu îro bûyî mêvanê xeleka me. Belê em jî we spas dikin ku hûn bûn mêvanê me li navenda me û careke dî jî em lêborîna xwe ji civakê û ji gelê xwe dixwazin ku bi rastînî me nikanibû hetanî ana jî tevahî pirsgirêkên wan çareser bikirin lê ema em di riya ekranê we re soz didin ku em dikanibin di dema pêş de bîtir li ser pirsgirêkên heyî bisekinin, bîtir bişopînin û bîtir pirsgirêkan dikanibin çareser bikin lê ema careke dîn em dubare dikin hêviya xwe ji civakê jî ku ew jî bibin alîkar bi me re, ew jî dikanibin pirsgirêkan bimegînin, pirsgirêkên heyî û nebin qurbaniya şerê taybet û reşkirinê. Ne her tiştê ku li ser ragihandinê tê gotin rast e. Yanî bi rastînî gelek dema ku em ragihandinê dişopînin gelek tiştê tên gotin dema ku em di rastî de dişopînin tiştekî wilo nîne. Pirsgirêkê ti carî em efû nakin, em ti carî jî Kêmayî ku tên kirin çavê xwe jê re nagirin, em bi rengekî pir hişk ser de diçin em dixwazin sererast bikin lê em di eynî demê de jî reşkirinê ku tê kirin jî em qebûl nakin. Em dixwazin gelê me bigê vê astê û bigê wê rehetî, bigê wê zanebûnê û bigê wê bîr û bawerê ku bi rastînî em ji bo xizmeta wan di van saziyan de ne û ji bo xwedîderketina li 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 wan nirxên ku zarokên wan bi xwîna xwe anî meydanê ji bo parastina wan nirxan em kar û xebata xwe dikin. Ez spasiya te dikim birêz Ehmed. Ser çavan. Bînerên ezîz, bînerên hêja bi vî awayî em dikêjin dawiya xeleka xwe ya îro. Heyanî mijarek dîtir li benda me bin, bîminin di nava xêr û xweşiyê de. Silav û rêz, dem baş.